Her wiha jî seknek jî û bêdengiyek jî li ser canê serok û serwerê hemî pakrewana Bav Barzaniyê Nemir di gel sirûda rûmetê, sirûda Ey Reqîb di bin siya ala rengîn de fermo. Di dîroka gelê me de îro roja 14 Hezîranê yê derbas dibe 65 sal ser damezrandina vê partiyê. Dagtek fişarek mezin li ser Sûriye hebû di wî wextî de. Miletê me jî, xortê me, keçê me di van partiyê din de, partiyê weke komûnîst, weke partiyê niştimanî Sûrî de kar dikirin û dihat bîra wan geleka ji wan ino mafê me heye, gelê me heye, mafê Kurd heye. Di va vê meseleyê de di wî wextî de dîtin ino çênabê divê partîk hebe. Berî wê Cemîya Xwîbûn hebû wek hûn tev di nas dikin, Azadî hebû Cemîya Azadî û herek hereka tulab û xorta hebû di wî wextî de.